Şehîdên doza me ne. Hemû em şehîda jî didin ama qehremana jî didin. Lê dîsa yanî pir hevalê me şehîd dibin em eyn pê wan diêşin lê em em moralê xwe ti car jî naxin. Ji ber ku hebûnek darê deh hebûn dikevine vê jî. Ku egîdek darê deh egî dikevine şûnê wî. Yanî ti carî şûnê şehîdê xwe em vala nêlînin. Em tolê wan ti carî li erdê nahêlin. Em timî heqê wana didine wana. Ana eyn niha ne me re ne. Lê em bedenê wan axiftinê ku em ser wan dike ku bîranê ku me re manî ana gî besî çi ne. Hanî bi rastî va rewşê niha rewşeke ne jî ye û va miletî me yanî bi rastî ber xwe jî dide Kobanî. Va niha ba me ne me re mewziyan in gî bavê zarokan in gî emir mezin in niha gî bi mewziya me re ne ber xwe didin. Navê Berfîn Amed e. Ji gundê Aşmê me. Derdorê salek de ez tevlî dibim. Ez yekem çûme Cebê Şerqî. Ez derdorê 78 mehan em lê man. Yanî çawa demê me mewzî digirtin rastî yanî ez bêjim rast e dinê qerbî bû yanî me zehmetî pir têde kişandin. Ema demê me yê difikire ji bo çê rastî pir xweş e. Yanî em ê wa bar bike na demê ez pê difikirim yanî pir jê xweştir dibe. Yanî demê me heval em ê zor zehmetî bi hevdera didîtin, mewzî me bi hevdera digirtin, keşfê xwe çawa em ê dijminê me çawa dike, hereketê wan. Navê min Egît, paşnavê min Semsûr. Ez li Bakur hatime vira. Ez li bûna zimanê xwe, bûna jiyanê xwe, bûna xelkê xwe hatime vira. Kurdistan bûye çar parçe, em dixwazin ku em bi yek in. Heya ku bûne yek jî em ê tim dûya vî şerî kevin. Em dixwazin ku hemû Kurdistan ku bi yek we, ku zulm tune we, heqsizî tune we, ku bi însanê, ku giya şamîş bin, ku tev jiyan kin. Her bijî Kurdistan, bijî YPG, bijî Serok Apo. Ez îro dorî du saleyî nêv parê de me. Ez dixwazim ji dûm tê de bim. Wextê şehîd Xabûr şehîd ket jî ez hatime şîna wî. Yani ez ti carî jî wî tevî bernadim. Heta ew xwînê min heye ez wa tevanekî bernadim. Û ji karê partê jî tew naterikînim. Û ez serkeftinê ji hevala dixwazim. Silaveke germ jî ji bo we heye. Îro min niha hatine Kobanê ji bo Rojava ev komê çeteyê êrişê ser me dikin. Ti carî jî nikarin ew bi xwe pêşketina wan ta şeve şer dibin te çi te çi te esasî bizanin. Îro em YPG û YPJ em her derê jî bersiva wan didin. Em li mewziya xwe de ne. Em jî li vê derê niha hatin vê derê jî berxwedaniyeke herî mezin e. Ji ji bo Rojava em ji bo vê gelî ne ji bo ax û to ew soz didin vê gelî em dê em vê gel yani em heya roja îro ji bo vê gelî em şer dikin, têkoşîn dikin. Seher rast e jî em şehîdê xwe jî didin, berxwedaniyê jî dikin. Em ti carî jî ti carî çûn de venagerin. Em ji bo YPG û YPG'ê moziyê xwe jî digirin. Em her moziyê xwe de ne jî em têkoşîn dikin. Ji bo herî Rojava herî herî serketin e. Yani mesela roj hîro berxwedaniyek herî mezin e pêşketiye. Ti carî jî em venagerin. Em ji bo gelê xwe bi heya roja îro em dêdorê vê gelî ne. Em soz didin vî gelî heya nuqta xwînê me de heye em ê têkoşîn bikin. Em soz didin serok Serok Apo, soz didin YPG û YPJ. Wel şervanê YPG me, navê min Agirî Nijbêr. Em vê derê xetê yekê me parastina Kuben dikin, milê Esirînê. Vê derê Rûsya parastina ti caran heye ku ew DAIŞ nekevine Kobanî, em parastina wan dikin. Niha jî mala sakîne bû, êvarî hawna dabin serê giran îtfaî roj bû. Dabin ez her ku pêş didin em bersiv didine wan vedigerin. Adım Harun Garsi. Bağkur'dan katılıyorum. Altıncı ayın beşinde geldim. Yaklaşık bir 20 gündür falan buradayım. Yani Rojava devriminde yer almak istedim. Onlarca insan katledilirken çocuklar, kadınlar, o kadar şehidimiz varken orada yaşayamazdım. Onun için buraya gelmeyi istedim. Kürt halkının özgürlüğü için, yaşamı için. Bakur'da kalmamamın nedeni sistemin kölesi olmak istemiyordum. Ve onun için bu yolu tercih ettim. Serkeftin YPG u YPJ.